Jê pêxemet rêgirîkirin ji hêrişan pênc kes li bajarê Cambrils kuştîne ku qayîşên bomberêşkirî girê dabûn. Polîsên Îspanya ragihand, şeva borî wan pênc hêrişberan bê trombêlê xwe kirîne di nav welatiyan û di encam de şeş kes digel polîsekî birîndar bûyîne. Herwesan wan pênc kesan piştî encamdana hêrişê bi jivan bûn xwe bipeqînin, belê ji lê polîsan ve hatine kuştin. Ev e di demekê de ye ku duhî êvarî li Berşalona hêrişberekê bi trombêlekê xwe kêşe nav xelkî da û di encam de 13 kes hatine kuştin û sedên dî jî birîndar bûn û li dîv zanyariyan jî hêrişber heta nûke nehatiye desteserkirin. Daiş berpirsatiya xwe ji hêrişên Berşalona de diyar kir û ragihand encamderên wan hêrişan serbazên dewleta Îslamî bûn. Ji layê xwe ve Mariano Rajoy Serokwezîra Îspanya li tora Twitter belav kiriye ku bê zêtirîn dem di harîkariya birîndaran keyn û rewşa emnahiyê jî dihête kontrolkirin. Hêzên polîsan jî ragihand ku ew kiryarên hatine encamdan terorîstî bûn û daxwaz ji welatiyan jî kirin xwe nêzîkî gorapana Ketelûniya nekin. Her li dûr vî babetî her êk ji Donald Trump Serokê Amerîka û Barack Obama Serokê berê yê Amerîka û Emmanuel Macron Serokê Fransa îdaneya hêrişên bajarê Berşalona yê Îspanî kirîne û hevxemiya xwe bo kesûkarên qurbaniyan jî diyar kirîne. Hejî gotine ye ku ajansa Emaq ya ser bi rêkxirawa Daiş ve belav kiriye ku wana hêrişa Berşalona encam daye. Hêrişber jê serbazên dewleta Îslamî bûn û armancên hêrişan di bersivek bît bo welatên hevpeymanan.